Ev xêzane di destpêka meha şeşa ev sal e li gundê Kefreç ya rojavayê Dîcle hatine kempa Germava. Gundê wan dikevîte di navbera çeperên Pêşmerge û DAIŞ de. Bê gotina wan ji bilî tirsê ji DAIŞ, DAIŞ ew birsî jî kiribûn. Mixtarê gundê wan bi nihênî û hemahengî digel Pêşmerge xwarin û vexwarin bi wan vediguhast wek ew dibêjin ta ku ji birsa nemirin. فاثناء يعني جاء المختار بيشمركه سيطروا علينا. Demê pêşmerge hatine devera me bi rêka muxtarî me peywendî bi pêşmergeyê kir û muxtarî kelûpel bo me diînan ji layê pêşmergeyê û heke DAIŞ hat ba dawan kelûpela ji me wergirî. Vêre sinûrê Şingalê ye ev xîvete bi neçarî di navbera pêşmerge û DAIŞ de mane li pişt gundê Gulat yê rojhelatê Şingalê. Berdewam daxwaz ji pêşmerge dikin harîkariya wan bikin. Li gor zanyariyên Rûdaw, ew komek û harîkariyên ji layê beşek ji rêkxirawan ji mihwerê herdan bi wan xêzana diçin. Çekdarên DAIŞ bi zorî dest bi ser wan harîkariya digirin. Gehandina harîkariyên mirovî bo gundên jêrdesthilatdariya DAIŞ û nêzîk ji çeperên pêşmerge, hin layenên siyasî dilgiran kirîne. Ve bi lêborîn ve ez dibêjim, destê wan tê de hebê li rêya ticara de, di rêya qaçaxçiya re ku evro teamul bi wan ereba te re bête kirin. Ez dawê cinabê serokê dikem û cîhatê di manî bi vê karî de ke parastin bê weke asayîş bê ku li ser bisekin û derfetê nedine wan kesa û her însanê mitewerit bê bi vî karî ve ku mihaseba wan zûtir bête kirin. Pêşmerge red ket ku hîç kelûpelek bê neyasayî Çûbîte jêr desthilatdariya çekdarên daiş. Hîç esl û esasek nîne ku ji xetê berevanî yan şêla berevaniyê ve hatûçûyek yan ticaretek yan bazirganiyek gel layê dî yê ku daiş tê de hatbîte kirin. Li gor amarên fermî nêzî du milyon kesa heta niha li parêzgeha Neynewa li jêr desthilata DAIŞ dijîn. Xelkê Mûsil yên ku xwe ji destê DAIŞ rizgar dikin dibêjin, eger zû Mûsil nehête kontrolkirin, renge ji ber nebûna xwarin û vexwarinê karesatên mezin çêbibin. Pêşmerge hem şerê DAIŞ diket hem jî mirovatiyê diparêzît. Berovajî DAIŞ hem mirova dikujît hem jî birsî diket. Bûye piraniya welatên cîhanê divêt şerî digel DAIŞ bikin. Karan Elî Rûdaw, Kempa Germava.